Doktor Newzad Yetûtî mamostayê zanîngehê zêdetir dê vê behsê êdî digel gengeşe bikîn ji Brîtanyayê ew ê digel me de be. Mamosta Newzad gelek spas ku hîn digel me de ye. Serdana giring e lê hestiyar e jî bes em behsa bo çi di vî demî de ev serdana hatiye kirin. Programeke, planeke nizêk ya Îsraîlê li navçeyê heye. Em dibînîn Siûdiyê jî weke ew welatên ku li serdema Donald Trump peywendî asayî kirîn asayiyane ron û eşkereyî dê peywendiyan gel Îsraîlê asayî bikin. Belê bêguman wek cenabê te jî amaje pê kir em seredana seredanekî zor zor yanî zor giring e be nisbet Emrîka bo dewletên Erebî her wesa bo Îsraîlê jî. Giringiya vê seredanê çend xala de ke şêm amaje pê bikem. Yekek ji wan xalê tere giring ew ye ke dîsan pêwendiyên Îsraîl gel dewletên Erebî bi taybetî jî dê hewl de bihêztir bikevît bi taybetî jî Vi vi sata wextê de ke cenabê te jî amaje pê kir ke yekî ji wan kêşa wan hereşên mezin ke rûberû hereş asayîşa Îsraîl û dewletên erebî jî bîtin mesela Îranê ye. Li ber hindê jî di vê seredanê de em ê yekem seredan e yanî ji bîra me ne çî yekem seredan e ke Joe Biden duaya wê ke desthilat wegir be serokê Amerîka seredana Rojhilata Naverast û dewletên erebî bi taybet Erebistana Siûdî dê ket û niha jî li Îsraîl e. Yekem seredan e. Di vê seredanê de yekem xal ke zor behs lê tête kin ew e ke hewl bidet ziyadtir û ziyadtir dewleta Îsraîl û dewletên erebî bi taybet Erebistanê Siûdî lêk nêzîk biketin. Wek hewe jî amaje pê kir raporta xwe de ke rêkeftineka giring nîbera dewletên erebî û Îsraîlê hebû bi taybet Îmarat û Behrînê û piştîngî Sûdan û Mexrib jî amaje ket pê gotê Rêkeftina Îbrahîm ya Abraham Accord be pê vê rêkeftinê pêwendiyên van dewleta gel dewletên erebî asayî bîn û hengavê baş çûne pêş belam Siûdiyê Erebistanê Siûdî êkî ji wan dewleta heta niha ji neçûte nav vê rêkeftinê belam pişt perde rolekî başê gêrayî taradayekî zor hawkar bûye û handana dewletên erebî kiriye kewate Vê seredanê de yekî ji wan xalê giring ew e ke ihtimala behs lê tête kirin sîstimekî bergîriyê hawbeş Bo rûberûbûna hereşên Îranê, be taybet hereşên dronên Îranê dirust bikin. Ke hindek bêjinê NATOya Erebî yan xwe NATOya Middle East ewane, belam ewa zîyatir ceh ser têtekin. Ewe ye ke çûn rûberûyê hereşên dronî yên mûşekiyên Îranê bibin. Bi taybet ji bîra me neçîtin. Dewletên Erebî, Siûdê Erebiya û Îmarat çendîn care rûberûyê hereşên dronî bîn û Emrîka ji mayê borî de projeyek pêşkêş kir Kongresê ke hewl diden sîstemê bergiriyê dewletên Erebî û gel Îsraîlê yanî bihêztir bikin bo rûbayê rûberûyê van hereşa bin. Kewate be pê serçayên hewalek mîtîngeka girîng hebî nîbera dewletên Erebî pêş vê seredanê nîbera berpirsên Îsraîl û dewletên Erebî li Şerm el-Şêx û da Siûdî Erebî ji beşdarî tê de kiribî ke yekî ji wan xale ew e ke Emrîka ji palpiştiya we bike bay sîstemekê bergiriyê herêmayatî dirust bikin bo ay pêk we bişên rûberûyê hereşên Îranê bibin. Kewate eme xaleka zor zor giring e. Xala doyê jî ziyadtir ewe ye ke dewletên Erebî we Îsraîl nahiya bazirganî we ticarî pêkve girêdet û ziyadtir lêk nêzîk bibin. Tenaner behsê dê diketin ke îhtimala korîdoreka ticarî we bazirganî nîbera Îsraîl û dewletên Erebî be taybetî ji Urdun û Siûdî Erebî ewane dirust biketin. Eme ji bêguman ziyadtir û ziyadtir berefindê dê çît ke peyendiyên van dewletan asayî bibin. We xaleka tê ji bîra me neçîtin Lûtka dewletên Kendavê yanî dewletên Kendavê ji kubûneyeka hey Misr û Urdun û Iraqê ji beşdar in we cû bendê vê lûtkeyê ji re beşdar bîtin kewate bernameyekê a beşê heremetiyê hey bo awayî çûn rûberûyî van qeyranan. Bêguman pirsê dîtirê ji te min nevê biçime re tefasîl mesela qeyrana wizê ye mesela Yemenê ye mesela bernameya timê Îran e eger cinabê te hez ket em ziyadtir ser. Mamosta Newzad bes ez behsa Îranê bikim ku Heftiya bê jî biryar e Serok Serokê Rûsya Vladimir Putin jî serdana Îranê bike. Berjewendiyên wan ên hevbeş pêk ve hene. Îran dê çawa Rûsyê razî bike li beramberî van hereşeyên ku Îsraîl û gel welatên navçeyê ku yanê bereyekê pêk bînin dijî hereşeyên Îranê ew dê çawa birawestin? Yanê wisa ez behs dikim. Pêşbîniyek, çaverêyek tê tekirin di nava navçeyê de şerek rû bidire. Taybetî jî di navbeyna bereyê ku Amerîka û Îsraîl piştevaniyê dike û digel Îran û Rûsyayê. Ziyatır ev siyaseta me behs kir bi taybetî siyaseta berpiştdanewe yanî siyaseta deterrence yanî bergîrîkirine nek ziyata hêrişbirdinê. Kewate bi çarçeye de bernakem şerekî gewre nîbera berey Îranê û yaxud ew ên Amerîka palpiştiya bike rû bidet belam egerê hindê jî yanî hem egereka vekiriye belam zor dûr e bi dîtina min zor dûr e belam ziyatır ewa behs lê tê tekirin. Ev e ke sîstemekê bergîriyê hewayiyê hawbeş çûn dirust bikin bo ewey rûberûyî hereşeyên Îranê û hêzên proksiyên Îranê bibin, bi taybetî niha metirsiya drona û hêrişên mûşekî bo ser hawpeymanên Amerîka û Îsraîlî rol zêdebûnê ye. We me amaje pinê jî kir, Kongresa Amerîka biryarekî ji der kiriye li hildê ke zîyatir parekê baş terxan bike bo ay yarmetiya hawpeymanên xwe bide bo ay rûberûyê vê herişa Îranê bin. Kewate Aya helwîstê Rûsya dê çi bît yan helwîstê gel Îranê dikare gel Îranê bereyek ya beş pêk bîne bi van dewleta bêguman bar nake. Helwîstê Rûsya ti radek rast e li berê Îranê ye û ti rast e jî berjewendiyên hawa beş hene û tenanet ber yanî dezgehên hewalgirê amaje pindê dikin îhtimala bi sedan û hezaran drona yanî Îran pêşkêşî Rûsya bike bi taybet dezgehên hewalgirên Amerîka behsên dê dikin belam Ji bîra me neçîtin Rûsya pêwendiyên zor baş ên gel dewletên erebî heye, bi taybetî Erebistanê Siûdî, dewletên dîtirên erebî, Îmarat, tenanet êkî ji wan metirsiyê niha Emrîkayê dibêjin bo çi Joe Biden seredana Siûdiyê kir, gel hindê ca Joe Biden êkî ji wan kesa bû. Kerxinê zor îdara Mihemed bin Selman bi taybet ji gêr ke dest hebît kuştina Cemal Xaşiqçî yaxud barê mafê mirov te radeyekî zor ku Lîsta navekê xirabê heye. Behsên lê dikin yekî ji wan hûkara wan konserna ke metirsiye Emrîka hest dike metirsiyek ew ye ke nêzîkbûna dewletên erebî ye li gel Rûsya li ber hindê jî Emrîka divêtin vê seredirê de hem vê metirsiyê jî birevînît hem hewpeymanên xwe ziyadtir pêş yanî ew biketin lê nêzîk bibît we li Rojhilata Naverast de yanî ziyadtir Emrîka niha berefindê çît Îtimada wê zîyatir ser hevpeymanê tê bît bo parastina seqamgîrê, asayîşa wize we lawan yanî hewl dide. Mamosta Nevzat ekî te jî maje pê kirî zêdetir vê carê behsa hevpeymana tê de kirin ka kî li dij e kî jî digel e. Rewşê hestiyar e bes ez bawer dikim ji bo Tirkiyê gelek hestiyar be çunkî ji aliyekî ve peywendî digel Îsraîlê asayî kirîne li aliyekî din jî ve heta digel Siûdiyê jî asayî kirîne û digel Rûsyê û Îranê jî berjewendiyên hevbeş bi taybetî jî li Sûriyê hene. Yanî weke em Kurdiyê de dibêjîn Tirkiye li ser du werîsa dileyze. Tirkiye bi taybetî jî di van hevkêşeya de cihê wê çi ye? Bêguman Tirkiye ji mesalih û berjewendiyên xwe ne, ta radeyekî zor ji wek amajemê me pê kir evê seredanê de ziyadtir ziyadtir û terkîza îdara Biden we bi taybetî ji îdara Biden ser hindê ye ke mesela wizê, mesela qeyrana wizê, seqamgîrî Rojhilata Naverast, lêknêzîkbûna dewletên erebî li gel Îsraîlê we ti radeyekî zor jî tenanet behsê Iraqê jî tate kirin yanî Joe Biden gotarek nûsîbî li Washington Post heke we berê xwe dabîtê behsên lêkê ta radeyek ji hewl didin ew çeqbesta li Iraqê jî heye çareser bikin. Bi nisbet Tirkiya, Tirkiya ji aliyekî pêwendiyên baş in hem gel Rûsya heye, Lahekî rast e, laha beş beşekî berjewendî haw dijî gel Îranê, bey pêwendiyên başê gel Îranê hey, gel dewletên erebî yên tey, gel Îsraîlî jî pêwendiyên xwe yên asayî kire. Rûsya kom yanî Tirkiye komelek metalibê tey li şiwan e wey ke bi taybet lûtka NATO ke li Madrîd best. Behsê firokên F-16 yan F-35 ket, ew equbatên hat sepanin ser beşekî ke sinordar in jî yanî zor sinordar in ser bêne rakirin we tiradayekî zor jî Tirkiye cih serendê dike ke Amerîka bi taybetî ji rêkê bide operasyoneke diya serbazî li Sûriyê biketin ke ev ji dijî berjewendiyên Îranê ye. Di hemû haletekî de ke em bişên Tirkiye li ser zor layena kar dike. Yanî ew niye li bereyekî bî dijî bereyekî din ziyadtir rolê miyan digêrî digêre. Belam gel hindê ji da digel hevpeymanên NATO û digel Amerîka ta radeyekî zor va dayê peywendiyê ta ta radeyek baştir in. Çare pêşî her çend nakokî ji niha zor in, bi taybet ji mesela pirsa Sûriyê egerê pirsa serbazî belam gel Îranê wek me amaje bikî li Sûriyê berjewendî haw beş nîne, ti radeyek haw dij in, Îran yanî dijî hindê ye, Îran dijî hindê ye, Rûsya dijî hindê ye, Tirkiye operasyona serbazî bike we li Îraqê jî dîsan berjewendiyên we hev dij in, belam li gel hindê jî peywendiyê te ti radeyek ti astekê baş in. Belam wek me amaje pê kir evê seredanê de dîsan zor giring e vê xalê behs bikin, Dewletên Erebî divêt bizanin û Îsraîl divêt bizanin plan, bernameyê Biden çi ye bo awayê bernameyê etomê Îranê aya dê rêkeftin gel ête kirin, nayête kirin, aya dê sazişê ziyadtir bo Îranê kin, sazişê ziyadtir bo nakin ev jî yekê ji wan tewareyê ke bi taybetî ji vê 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 seredanê de Joe Biden divê hem bo çûna Amerîka hem bo çûna îdara Biden bo Îsraîl bo dewletên Erebî ron biket yanî di vê rê jî de bêguman îhtimala guşarên Îsraîlî zêdetir bibin yê dewletên Erebî jî bo ayê rêkeftinek Gel Îranê neyê kin ew rêkeftina atomî bi taybetîş bi taybetîş hewl bidin yanî nahiya bernameya atomî we bikin karekî we bikin ke guşareke mezin bêxine ser Îranê yanî bi taybetîş em zanî mesela bernameya atomî yaxud Îran bibîte xwançekî atomî ew hêla sûra nahiya bo Amerîka bo wiha peymanên Amerîka. Newzad Hêtûtî mamosteyê zanîngehê bi rêya Skypeê ji Londonê digel me de bûn. Gelek spas bo mamosta.